مثلا غلام برحم مطا 18. هنگی پتروس هات با عیسا و جێرە گوت یا خودان گاوا گۆ برای من لە هەمبەری من گونەه بکێ دەبێ ئەس چەند جارە لوی ببورم ما حتا 7 جاران. عیسا بەرسڤاوی دا ئەس ji te re dibêjim ne heta 7 caran lê heta 7 caran. 7 çimkî padîşahiya ezmana dimînê wê yekê padîşahek hebû got xwest bi xulamê xwe re hesab binêre. Gava got padîşah dest bi hesab kir yekî got bi 10,000 telan deyndarê wî bû anîn ba wî. Ji ber got nikarîbû deynê xwe bide ئاغای وی ئەمر کرد گۆ ئەو ژنا وی و زارۆکی وی و هەموو ماڵی وی بێفرۆتن و دەینی وی بێداین. غولام خۆ ئاوێت بەر لنگی وی ژێ لاوا کرد و گوت لە من سەبر بکە ئەزی هەموو دەینی خۆ بدم. دلێ ئاغا بووی شەوتی ئەو بەردا و لە دەینی ویژی بهورد. لێ گاوا گۆ غولام دەرکەت دەرڤە وی هەڤالێکی خوا یê xulam dît got bi 100 zîvî deyndarê wî bû. Wî destê xwe avêt qirika wî got deynê min ê got li te ye bida. Hevalê wî yê xulam xwe avêt ber lingê wî û jê lawa kir û got li min sebr bike ez ê deynê xwe bidim. Lê wî nexwest çû û ew avêt zindanê heta got wî deynê xwe bidê. Gava got hevalên wî yên xulam ew yek dîtin gelek xemgirî bûn. Rabûn û çûn ba ağayê xwe û hemû tiştê bi wî jê re gotin. Hingî ağa xulam gazî ba xwe kir û jê re got hey xulamê xerab ji ber got te ji min lawa kir ez li hemû deynê te bihûrîm. Wek got ez li te hatim rehmê ma nediviya got tu jî li hevalê xwe yê xulam bihatiya rehmê. Ağayê wî hêrs bû ew da dest cêfakaran heta got ew hemû deynê xwe bidê. Eger her yek ji we ji dil li birayê xwe nebihûre bavê min li ezmana jî wê wî away li we bike. Pirtûka pîroz Encîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêjan.